Navê min Hezîna Yadê, Diyar Yad û em sala hevalê Nezîr şehîd ketî em çûne cem serok. Ez û Nehde bi keçika mala Şewketo bû, diya hevalê diya Cemîl bû, diya Ûsiv bû û em Nehdeh pîrek bûn û em Nehdeh zilam jî hebûn û Fecra diya Mizafer bû pîreka mala Beşîr. Û kî dî weleh em gelek pîrek bûn û zilam jî bûn û basek me ji vê dê girt û em çûn. Sala ewil hevalê Nezîr şehîd ketî em çûn em bi trênê çûn. Em çûne Şamê, em Şamê çûne Libnan û em çûne cem serok. Em çûne cihê hevala tê de ewil heval tê de rûniştî bûn û em taksiya birine Libnanê cem serok û me ne heta esrê ber mexrebkî li wê dirê. Gola serok vê cewê û serok hat û bi xwedê em alem Kobanî bûn, Efrînî bûn, Qamişlo bûn, Hesekê bûn heta bi hevalê hevalê diya Malik bûn. Diya hevalê Malik. Heta bi we hat û axirkê em çûn û em rûniştin û wele hate kete nav me de. Bi xwedê me nizanîbû ji ku ve jî hat kete nav wê alemê de û ji me re ştexilî. Û ştexilî û ştexilî. Got erê niha ez serok im, nevê serok in. Bi hezarê ne navê min serok wê ji nav we derkevin û ji min fehmantir û zanetir jî wê çêbin û nebê heme ev seroka xwe bi min ve bigirê bidin û axirkî û ştexilî. Ştexilî û em jî wilo man û heta saetekê du saeta bi xwedê û wî de çûn. Wî sala dua vêce em çûn, sala vêce piştî hevalê Nezîr şehîd ket. Em sala notî bû. Em çûn bi Xwedê dîsa em çûn û dîsa hate nav me ştexilî û ştexilî û heta çend saeta û dîsa xilas kir û lê sala siya vêca bi Xwedê me nedît. Em çûne Libnan jî û ev bavê Nûbar jî me re bû. Hecî Xele, Hecî Evdê. Ew jî me re bû, wê salê em vegerandin. Ew me nedît. Ê bi Xwedê wexta ku hate girtin rastî yadê em gelekî ser aciz bûn. Bi Xwedê înekê di îna jî bi Xwedê kesî ji me xwarin nedixwar. Bi Xwedê me xwarin çê nedikir. Bi Xwedê me digot piştî serok ji xwe mê mirin. Me digot piştî serok me îda alim wê anî halo kevê vî karî de û kevê vî vê şixulê ha meşênî. Bi Xwedê em bi heval dihatine cem me, em bi wan re digerihan, em diçûne malê dosta qedrê me digirtin yê dostê kevin. Lê bi Xwedê ev cîran ne me hebûn ku me heval dibirin, wellehî diberdane me. Wellehî carna jê ez û cîranê xwe du heyva bi hev dûr re nediştexilîn. Digot çima tu hatênê cem me? Ma ne her yekê qediyeke me heye. Çima hûn hatêne cem me? Ê me got welleh heval dibêjine me em jî xebera hevala naşikênin. Dibê dibê adê bila berdine we jî bi me re werin. Û bi Xwedê em bi wan re diçûn. Bi Xwedê malek ji vê malê vê tara min nemaya got ez neçûme cem we. Bi Xwedê diheka diberda me û bi Xwedê bi hineka jê bi eşq û bi kêf alîkariya xwe jî dida. Bi Xwedê hineka digot em nanê xwe yê hişk difiroşin û didane me alîkarî. Wele hêviyê min ê dawî me divê înşellah heval bi ser bikevin û xûna va taba va xûna va şehîda bele sebeb neçê û em bi ser bikevin û welatê me jî weke welatê xelkê çêbê û em jî weke xelkê bibine xwedî welat û xwedî hêz û xwedî û hema ev divê. Û welleh me divê serokê me derkevê ji roj roja dî zûtir yadê û bi Xwedê got em niha bi got serok derkevê bê xwe bişewtênin jî bi Xwedê em ê xwe ji ber kujin jî. Ti rastî bêjî û vî însanî tiştek nema got ji me re ji me re nekir û bê mala û bê zaroka û xwe bê xwedî kir û hemû xwe kire qediya va qediya vê vî miletî de. Dewlet Xwedê û serê serok. Ma dewlet û dewlet xwûna şehîda welleh. Înşallah serok derkevê û bi izna Xwedê û em di nav xwe de bibînin yadê.